Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed. Allahumme salli ala tabibi kulubina Muhammed. Allahumme salli ala şefii zunubina Muhammed. Emişe basi on insanı dünyayda dengasi dibinin. Ev insanı dünyayda musibeti Xuda serdatini. Ev insanı dünyayda derdi pırmezin dikşinin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hakkı vanda çigutiye emeği yaşvara izah bikir. Zamanı musibeti Xuda teni, musibet kuteni ter o aşk tevhevdiçi. Fakat herkes bu gorey niyeta xwe, herkes bu gorey ameli xwe, herkes bu gorey dünyayı da çay yaşamış biye, usa muamele perate kirini. Ruki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabi Resulullah teni şikayet ken ya Resulallah çima tuş Xuda rıca biki Xuda Azze ve Celle mecvan tengasya bide xilas kirini. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam evi hadisi dibi çeşmara. Dibi vati dibe roja kıyameti evan insanı Xuda dünyayı da pır mal dayı, pır mülk dayı, bütün nimet dani, xeberan qaş Xuda tüne, Xuda ra ibadet nakin, tengasy Xuda qe nabinin, qe bela musibeta nabinin. Vati dibe roja kıyameti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dibi Xuda vana vati tine saateki dikevin cehennemi ku cehennemi tekrar derdikevin serçavi vanavsa raşfune Xuda Azze ve Celle juan sual dike. Dünyayı da dibi qe ve nimet, dünyayı da ve qe hebun, dünyayı da ve qe lezzet dit nedit. Evana tebi hevdura ya Rabbi, em hema rabu ra nebun, em divi tengasi da metiştek nedit. Yani yek saateki ku dikevin cehennemi evi dünyayı da ku tengasi neditine, musibet neditine, nimet Xuda pırda wana xebera waş Xuda tünebiye. Yek saateki ku dikevin cehennemi ev saata cehennemi da dünyayı da ev çıqqas rahatiya ku ditine ev rahati tevj biravan çe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gutiye. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dibi evi dünyayı da ku tengasi ditine, bela ditine, musibet ditine, şükri Xuda kirine, birçîbûn ditine, fekîrî ditine, nexaşî ditine, roja kıyameti veti Xuda wana dixe cenneti, ku saetekî cennetê da disekinin, Xuda wana derdixe, ji wan sual dike qe we dünyayı da ve qe tengasî dît, ve qe dünyayı da birçîbûn dît, ve qe dünyayı da nexaşî dît. Ya Rabbi dibi me qe nedît hema Medine dît em dibi xweşiya hanê dabûn. Yek saatekî Peygamber gotiye ku ew dikevin cennetê, ew saeta cennetê bütün tengasiya wan dünyayı, bütün sıkıntıya wan dünyayı, bütün ızdıraba wan dünyayı tevî ji bîra wan dibe. Izdırab eziyetê mezin tev Peygamberî Xuda dîtine. Roki Abdullah Kure Mes'ud dibe ezber beyti bûm Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hat nimeşkir. Dibe Ebu Cehel tevi ekiba xwe ew jî ber Mekkê rûniştibûn. Devek êvarê şerjî kiribûn dibe îçê devê avîtibûne wira. Dibe Ebu Cehel zivirê got nava da yek dikare here ewî îçê devê pîslika îçê devê tevî bîne Muhammed wetê diçe secdeyê bidin ser serê Muhammed. Nava wan da nava wan ekiba Ebu Cehil da Ukbe hebiye kafirekî pir saygîsiz terbiyesiz biye. Ew diçe içê devê bilind ke Resulullah çe secdeyê tîne de ser serê Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Resulullah secdeyê da dimîne, nikare serê xwe bilind bike, Ebu Cehil tevê ekiba xwe jî pê dikenin. Kes nikare were ser Resulullah wê pislikê bilind bike. Cevap diçe Hazreti Fatime ra Hazreti Fatime tê hem digirî, hem jî ew ê pislikê ser serê Resulullah wê da dike. Resulullah nimêja xwe temam dike, destê xwe bilind dike ya Rabbi, tu halê min vana dibînî ya Rabbi. Tu halê min Ebu Cehil, Ukbe, Welîdê kurê Utbe, Ümeyyoy kurê Xelf dibînî ya Rabbi. Navê wan dibêje Resulullah. Evana tev herba Bedrê da kafir olarak hatin kuştinê jî. Mezhep ki yek fena Resulullah, yek fena Peygamberî Xuda, yek fena fexrê kainat,
yekî fena xweda dünya tev ji bo xatirî wî yaratmış kiriye ka çi eziyet dîtiye. Yek tecem Resulullah ya Resulullah dibe eşte hez dikim dibe tu ji me hez bikî gerek tu xwe ji bela musîbeta ra hazir bikî. Çünkü Müslüman bela musîb dünyayê da ji bela musîbeta xwe nade xilas kirinê. Resulullah wî sahabî ra wisa dibêje. Peygamber aleyhissalatu vesselam di hedîsekî din de aha ferman dike. Dibe wetê dibe roja kıyametê Xweda mîzanê de qurmişkirinê herkes kitaba wî dikeve desta. Xweda gazî ehlê nimêjê dike, Xweda gazî ehlê rojiyê dike, Xweda gazî ehlê sedeqê dike, Xweda gazî ehlê hecê dike, gazî vana dike tenê ber mîzana ilahiye tev tenê bi mîzana ilahiye ra derbas dibin. Kitêban destê wan de tenê ber mîzanê kitêba xwe xêra û şerra davên mîzanê derbas dibin. Peyvan ra Xweda gazî ehlê musîbetê dike. Ew ê dünyayê da tengasî Xweda pir dîtine. Ew ê dünyayê feranî van Müslümanê ku niha deprem ser wan de hatiye. Fena van Müslümanê niha gelek aile xilas bûne. Gelek aile nîvî bûne. Gelek aile tek yek zarok mane. Fenanî van vê musîbeta hanê Xweda gazî ehlê musîbetê dike. Wetê ehlê musîbetê tê Xweda emir dike dibe mîzanê qurmiş nekin ji vara. Xweda emir dike dibe kitêbê nedin vana. Ji vana ra ne kitap heye ne mîzan heye. Evanayê bê mîzan, bê kitap, bê sual, bê cewab bira derbas bin herin cennetê. Xweda Azze ve Celle heza bütûnê Müslümana ümmeta Resulullah Xweda heza temamî însana ji bela musîbetê aha mezin bike. Xweda van însanê ketine bin depremê vefat kirine evan Müslümanan fesa şehîda dane evana şehîdê axiretê ne. Xweda wana af û mexfiret bike. Ew ê birîndar Xweda şifayê ji wan ra bişîne. Ewanê bêxanî mane, ewanê sahîbsiz mane Xweda Azze ve Celle di wana sahîb derkeve. Ewanê çûne wana xilas kirin Xweda güç quvvetekî bide wana. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selam. Ji kerema xwe re kanala Şakirê Kopê ser YouTubeê beacibînin, bişopînin û ji bîr nekin abone bin.